Dem baş bînerên hêja û xweş TV di vê xelekê de ji bernameyê ji vanê kevê tewerê me bi anaya xwedê di ser romana kurdî bî. Digel rexnegirê edebî Rebî Zêbarî. Mamosta Rebî tu gelekî bi xêr hatî evê dîdar. Zor spas mamosta zor zor spas ya bînerê Badînan TV dike. Seyda Te projek hebû te behsê romana Kurdî diket tê de li her çar parçê Kurdistanê. Destpêkê eger em behs bikin hizra çêkirina evî projeyî çawa bû te hat, te çawa çêkirin, te ji kî ve îna? Belê bi rastî destpêkê Seyda min seh kire derbareyî êkî janrê edebiyet muhîm romana Kurdî ye bi rastî. Ez min Min master xwend li Bakurê Kurdistanê, zanîngeha Wanê. Min wê derê min dît yanî seh kirê min ev tişte min berçav girt, min seh kirê min temaşe kir, min seh kirê min roman nivîsê her çar parçeyê Kurdistanê, edebiyata Kurdistanê bi giştî yanî rast e wekî dibêjin welatê me çar parçeyê Kurdistanê bes bi temamî Yani em heta niha em diresî bi edebiyata xwe baş nas nakin. Yani romannivîsê xwendevanê Bakurê Kurdistanê temamî haliyê Başûrê Kurdistanê niye, yê Başûrê Kurdistanê jî wasa haliyê Bakurê niye. Yani bi şêwekî giştî em sekinê. Min ev tişte berçav kir, min gotî ez di ser romanê karkê wekî roman êkî janrê serdemiyane. Min bi hindê ev yeke bi egerê wê çendê min gotî ku ez vê yekê bikim wek ku ev projeyê min bûye pirek di navbera her çar parçeyê Kurdistanê de. Ber hindê ber ji ber vê yekê min ev tişte berçav kir min gotî da ku temamî nivîskarê tê ku tu binasîne roman nivîsê tê ku tu binasîne. Wek lêk nêzîkirinekî te dixwast biket yan jî wek pirekî di navbera nivîskarê her çar parça de çêkir. Belê min ya ne bes yani nav nivîskar temamî lêk nêzîkbînekî nav de hebî yani ka peyama roman nivîsê Bakurê Kurdistanê ka çi ka çi cudahî gelê Başûrê Kurdistanê ka bi şeklekî giştî wek hevî ma beyna wan de çi ye. Min ev ev yeke dixwast bi rastî yani hem bû xwendevanê wan hem bû nivîskarê wan bibîte pirek ser bi giştî. Seyda te yani te boçî roman hilbijart yani boçî ne Ne janerekî dî yê edebî bû. Bo çi tu heş romanê dike bêtir yan jî te meremek pê hebû? Bi rastî min pişkilekî giştî min kêf edebiyatê bi giştî têt bes bi taybetî jî min roman ev yekê biye egerê wê çendê ku ez romanê hilbijêrim bi rastî. Seyda yanî te te di vê di vê projeyê xwe de te çi jêderê te çawa te ji kî ve diînan yan jî te çi mandîbûn tê tê de dî tu çend pêva dostê tu hindekî behsê bike ji min re. Belê. Derbarey çavkaniya jêderê projeyê xwe bi rastî min min çavkaniyê xwe min romannivîsa xwe xwe min wergirte. Mesela yani projeyê min em dibêjin ser romannivîsê her çar parçeyê Kurdistanê. Me destpêkê jî me îşaret bi vê yekê kir bi rastî. Sebaret vê yekê min yani min ser ça min ser jiyan û berhemê wan min çêkirê. Jiyan û romanê wan. Dema ez hatim behsê jiyana wan kirî ez digel wan xwe xwe daxaftim. Yani ji derê min yani xwe xwe min viya min yani da pitir cihê baweriyê bît û bo xwendevan demê tên. Te peywendî bi romanivîsî dikir. Belê. Û te wek dibêjin zanyarî jê diwedigirt. Belê ekîd. Hendek rast hendek romannivîs li vê nûke nemayîne jiyan de nemayîne. Lê bes em çûn yani me çavkaniyet xwe me wekî namê masterê doktorayê welkitin da pitir cihê baweriyê bît. Seyda te nedît ev karekî zehmet e yanî romannivîs her çar parça yan jî romana her çar parça yani mirov eger parçekî çêke da da komeka zehmetiya bînî. Bi rastî meselen derbareyî zehmetiyê Bû min yanî min hez digel vê karê heye û ez her soleka mirovî ji kedê heta radeyekî dê zehmetî ji dê tê de hebît mirov diresî bêjît lê belkû şiklekî bi giştî em bêjin vi serdemê de serdemê teknolojiyayê de torê civakî û rastî ew jî bîne harîkariyeke geleka mezin bû me ku em yekser peywendiyê digel wan bikin yanî em neşên bêjinê zehmetî nebî çunkî her mirovek dê zehmetî de hebît bes a nehiya xwedê Nebû astiyek em şên bêjinê. Yani te te mifa ji vi teknîkên nû yê serdemane te dît wekî. Ekîd bêguman yani min gelek îstîfade fayde lê kir. Be. Seyda yani te ser çi binama ev ev roman nivîse hilbijart wan yani? Rastî min hindek roman nivîs min hilbijartin kim dibêjin Rojavayê Kurdistanê min Can Dost hilbijart û Helîm Yûsif min hilbijart Başûrê Kurdistanê min Bextiyar Elî hilbijart û Xusru Caf û heman dem da min yê Badînan Doktor Doktor Nafe Akreyê min hilbijartî ku yekemîn yanî destpêkê romana Badînan li vi bajêrey dest pê ket li Akrê dest pê diket ev jî Doktor Nafe Akreyê ye rastî min yanî min ev hilbijartin yanî ta hedekê heta nû ke çendek roman nivîsê hem yanî bi rastî xizmeteka baş ya kirî bes lê bi moxabinî ve em dibînin bi şêweyekî baş bû xwendevanê nehatiye nasîn ber hindê Min got em dê bi rastî dê ser vê esasê de hilbijêrîn da ku bi temamî da xwendevan da romannivîsê xwe nivîskarê xwe binasit. Yani bi rastî min kes bêjim kesek hebî da kî can dost yani heta min ke xizmeteke baş ya kirê xwast taybetî ji romanê dîrokî jî nivîsît hezan taybetî ser vê yekê ye. Min gotî lazim ev tişte yani her tê da wî bi rastî. Yani Yani ixtiyara te bo can dost wek nimûne te ser çi binama can dost bir? Rastî romanê wî têne wergêrandin bo zimanên biyanî jî serbora wî sebaret can dost e. Yani temamî yani hemû roman nivîsê Kurdistanê hemiya yani babetê baş nivîsîn bes taybetî ez bêjim yani can dost babetê baş nivîsîn ekem sekin yani êkes roman nivîsî romana yani Kobanê yani xweşbiya rûydana eva dîrokî eva berî fetreke eva çûy yani xwe lê kira xwedan heman dina romana Efrîn yani tamamî yani ez yani ez yani lazim hemû roman nivîsê yani Kurdistanê xwe yani xwe hemû babeta rûydana bikene xwedan lê bes taybetî rûydanê dîrokî yani berhindê yani ez bêjim ev yeke sebebî serekî bî bû min. û li rojhelat û bakor te behsê wan jî nekir? Belê min bi taybetî min ser her çar parçeyê Kurdistanê bi rastî min min ê behs kirî. Yani rojhelatê ji min heta niha yî û yani tevalet wan min hilbijartin. Min yani hem bakur û hem rojhelat û rojava başûr min temamê min şilekî giştî Çend kes in bi wekî bi rastî dê dê li pênciya dê derbas bît. Ev proje 50 romannivîs. 50 romannivîsa dê derbas bît. Yani hendek romannivîs yani teyn bi rastî tiştê başî nivîsî lê heta nûke bi xwebinî ve em şê bêjin nehatine naskirin min ew jî yani min ew jî bî behnek Yani her êk ji wan berhem û jiyan. Belê yani her berhem û jiyan min yê behs kirî bi temamî yani her kesek li wan vi berhemeyê de yani bixwînît dê zanî dê vin romannivîsek temamî înşallah dê te naskirin. Û te piraniya jêderê te her ew kes û xwe bûn te peywendî bat. Bi rastî ew ê jiyan dima yani min rasta xwe ez ê digel wan yani yani min ê axivtî. Me yê dî jî ew ê dibêjin kes jiyan da nemaye min ê ez ê çûyî min me dîvçûna kirî Me çavkaniyê bawer pê kirî wekî nameyên akademî, master û doktorayê min îstîfade fayde lê kiriye. Seyda kê bêhtir harîkariya te dikir di vî karî de? Bi rastî harîkar hene yanî min heval hene, birader hene harîkariya min dikin yanî me pal min han didin ku li vê kareyê bikim. Hindek yanî me mamostayê hem yê zankoyê hene yanî bi rastî jî camê re nivîskar xwe bi xwe jî harîkar in. Yanî sebaret vê yekê camê re teqsîrî nakin. Serbora bêhtir yanî ya serenca te kêşayê ji vê koma romannivîsa. Tabî her her êkê yanî serboreka heye, her êkê şûn penc hene yan jî dibêjin taybetmendiya xwe heye. Bêhtir kê serenca te rakêşa ji va? Sebaret romannivîsa. Bi rastî hemû romannivîsa yanî cihê rêz û texmîn ne serenca me rakêşay. Bes bi taybetî jî bi rastî ez bêjim can dost e. Can dost. Ne ne Bextiyar Elî mesela. Yani an Mihemed an Mihemed Ozon. Prostî yani her kesekî prostî Mihemed Ozon, Bextiyar Elî cihê rêz û teqdîrê yani yani xizmeteke gelek berçavekî. Bes yani tiştekî min vegirda yani can dost prostî. Can dost. Baş e Seyda eger em yani bibûre yani wekem pêşnî Mihemed Ozon jî Romanê gelek baş nivîsî mesela Hawara Dîcle Bîra Qederê yanî bi xasî taybetmendî yanî ku hingî behsê daselata Osmaniya diket û ku hingî Mola Bedirxaniya der bi der kirî yanî bi taybetî bi rastî evana yanî ev e cihê cihê sirinca min rakişe bes bi taybetî jî ez bêjim Mesela Bextiyar Elî yanî gehiştiye bi radeka cîhanî. Bûye yanî kesekî alemî yanî. Rast e bes em şîn bêjin we ye Bextiyar Elî biye yanî yê cîhanî bes em şîn bêjin can dostî yê em neşê bêjin can dost nebiye yanî heker tu sehkê ve vê cîhana erebî de can dost xirê tîta nas kirin. û Helîm Yusuf jî. Ya Helîm Yusuf jî yanî Helîm Yusuf hem tîta nas kirin hem can dost bes ya min destpêkî min got can dost romana dîrokî nivîsît. Yani min yani ez yani ev min pêşniyarî heye mamosta rastî yani ez hes ki hemû roman nivîsît yani Kurdistana xul yani rûydanê dîrokî kene xwe da. Boçî yani. Yani boçî hin giringiyê de de dîrokê. Rastî sebaret mesela dîrokê mamosta kabû çez giringiyê demê yani ez dê mesela ki mesela em dibînê başûrê Kurdistanê heye. Başûrê Kurdistanê gelek yanî ew zilm û zitema li wan miletê me hatiye kirin, ew Kurda hatiye kirin, taybetî jî mesela em bi giştî her çar parçeyê Kurdistanê em dê bêjin em dê Başûrê Kurdistanê bêjin. Başûrê Kurdistanê em dê bêjin mesela Enfal, Enfal çêbî. Yani pêwîst e yani van romanivîsa xwe li vê rûydanê kir ba xwe dan. Em neçin bêjin xwe li vê rûydanê nekirê xwe bes wekû pêwîst niye. Yani mesela Helepçe, karesata Helepçe. Yani nûke candost karesata Kobanê çê xwe lê kire xwe dan. Yani wekî edeba cengê. Yani curekî nêzîkî. Yani mamosta yani edeb yani ekem sehki edeb rengvedana yani rengvedana çi? Rengvedana ya rûydana. Ya rûydana. Yani esas yani Ev hadîsê te vê rûydanê te vê ser miletê me hatî pêwîst e pêwîst e em vane vegihîzine ve bo miletê biyanî. Yani ka çend nexweşî û derdeserî û nexweşî ser miletê me hatine rastî. Yani yani divê baş eva hadîse eva Helepçe rûydana Helepçe hat bite nivîsîn eva em yani Enfalê li Bakurê Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê Rojhilatê Kurdistanê bigihiştî ev heza min bendê kêşî yani Ez bînim candûs pitir hemiya xwe vê meselê kir kete xwe da. Nexwe ema Bextiyar Elî û yani Mihemed Uzun ev hiç ev jî gelek şêwekî can rastî nivîse. Seyda yani romana romana Kurdî yani gehiştiya wî astî ku mu vekolîna ser çêke. Bêguman yani rastî sebaret romanê mesela bînê ka geştî vekolîn yê sertîne kirin rastî. Yani ta astekî baş yani piştî mesela Başûrê Kurdistanê yê li nokteyeke azadî dest xwe ve înay yani roman şiklekî baş yani yê vekolîn têne kirin hem namê masterê wî yê doktorayê û tiştê te ve û sebaret mesela ka geştê ve asteyê yan ne yani pêwîst e yani rastî jî yani ez bijim gehiştê ve asteyê. Yani tu dibînî Mesela texsîriyek heye ji layê rexnegira va. Tu mamosta sebaret rexnegira eger em bêjin vîre sivalekî bikin rexnegira çito serederî digel janrê edebî kiriye. Rastî bi şiklekî giştî astê rexnê yê lawaz e. Rexna edebî bi şiklekî giştî yê lawaz e. Heta ew ê karê rexnê jî rabîn mamosta pisporiya wan ne rexna edebî bîye. Yani eger em sehkenê Rewşa rexnê ya çawa ye? Ev kesê bi rolê rexnê rabî bi rastî em dibînin her romannivîs xwe bixwe an hozanvan xwe bixwe bîne. Yani pisporiya wan ne rexna edebî bîye. Ev jî hey ev jî pirsgirêkeke arîşeke bi rastî. Bes bi borîna deme spas bi Xweda wî jî ya kesê pisporî peyda dibe. Bel. Seyda 20 berhem yan jî 50 berhem 50 berhem niye de komkirin Yani dewan dewru berhem belê. Takriben 50 yeke ne? Belê. 50 yeke ji çar parçên Kurdistan. Her çar parçên Kurdistan. Yani layenên wek dibêjin hikûmî, mîrî yan jî wek hikûmet Kesî harîkariya te nekir divê. Prosê heta nûke min daxwazî daxwazî nekirî heta nûke bes ez ê projeyê xwe ve projeyê xwe pirêve dibim. Pirtûka te yanî çend laper teqrîben? Bi rastî dê pirtûka min dê sed rûpela dê derbaz bî yanî tîta çaverêkir xwe bin 150 ya bide du wan dewrû bera bi rastî. Heta nûke min daxwazî li çi layenekî nekiriye. Bes daxwazî me jî ew e yanî bi rastî ku em wextê em xwe daxwazî xwe li me bikene xwe da. Rêveberiyên rewşenbîrî û hunerî jî te çi alîkar nebe? Bi rastî heta nûke yanî heta nûke serahetan xwe min daxwazî li kes nekiriye. Yani te xwe bi Yani min xwe bi xwe çekî min heta nûke daxwazî li kesekî nekiriye. Bes daxwaziya min ew wextê em xwe daxwaz kirin daxwazî me cêbecê bikin. Çunke ve tiştekî bi her çar parçeyê Kurdistanê. Yani em dikarin bêjin ev ev karê te encam dayî peyameke ji layê yani yan ji peyameka edeba Kurdî ye bo cîhanê. Tu zanî mamosta mirov dirêstî bêjît eger misakenê berî nûke vekolîn hat nekirin yani vekolînê sertaserî net hat nekirin rastî yani em dê bêjinê mesela Kurdistanê de mesela em dê bêne vekolîn Yekî bodîne vekolînek ser hozavanekî bodîna kir yê soranî yê soran kir. Yani bi rastî min viya ez vê meselê mezintir bikim yani her çar parçê Kurdistanê çêkim û heman dem da yani min bere ev yekê jî çawa çêkim hem bi kurmancî binivîsim jî hem bi soranî jî binivîsim. Yani bi kurmancî bi tîp Latînî binivîse. Yani bi temamî yani ku bi başî bît. Te hez kir bazinê xwendeva. Belê min mezin kir. Yani min got yani destpêkiş min îşaret bi vê yekê kir. Yani hez kem xwendevanê Başûrê Kurdistanê ageh ji yê Bakur hebît. Xwendevanê Başûrê Kurdistanê ageh ji yê Rojava hebît. Xwendevanê Başûrê Kurdistanê ageh ji yê Rojhelat hebît. Yani ev berhemê bîte pirek. Te hest dost hestê wê çendê diket ku hay jê danînin. Belê bêguman heye. Yani ageh ji yani ez dê yani çendeha romanivîsê Kurdaşiyan li Bakur hene Başûr xwe ageh ji Xwe belkî wan niyasîn jî. No nasin jî ageh yani no nas nake yani berhemê baş iş nivîsin bes bi muxabinî ve em bêjin nehatine nasîn. Seyda yani çi çi ferq û cudahî navbera ewa te encam dayî û yên te xwandî? Te çi ferq heye? Rastî ferqeke cudahî di vê yekê de ew ê dî miçina em dibînî parçe başûrê Kurdistanê bî yanî tiştekê taybet bî. Mesela vekûnek hatiye kirin ser badî nehatiye kirin. Vekûnek diyar ser soran hatiye kirin tiştekî giştî Kurdistanî nebî. Yani min Nobimê ez em neşîn bêjin nê nebê. Heke hebe jî kêm in. Astê pêwîst danîne. Nasnama wê deverkî bî. Deverkî bêguman yani ev tiştên wê ke vekûn têne kirine deverkî ya tê dahî. Yani çend ez bînim biçim yani bi moxibinê ve ev tiştê tê dahî. Yani bi lazim e pêwîst ev tişte nebêt yani ya tiştê sertaserî bît. Yani deverkiyet êk ji lawa êk ji bijin durişmê lawazbûna bû yan jî Yani ji layê teknîkê û akademiyetê ve jî. Mamosta deverkî kiç lewazî berhemê edebî diyar diket. Ev tişte yê hey yani hem yani em dê başûrê Kurdistanê bêjin. Heta niha xwendevanê em bêjin yê yê Soran temamî ageh ji yê Badînan yê. Yê Badînan jî direstî ageh yê Soran niye. Ne ku em ser taserî ser hev bêjin. Ev tişteyê hey. Yani Ma yani tu nabînî yani wek dibêjin zaravên cuda û cudayên Bêguman kortêkirina egerane. Ê bêguman kortêkirina xwe ya hey êkiş egerane ev tişte. Berhindê jî ez ê berhemê xwe hem di kurmancî dinivîsim hem di soranî nivîsim. Me vê em vê yekê jî nehêlin, vê astengî jî lab deyn. Berhindê projeyê me me ev tiştê berçav ku em vê astengî jî nehêlin hem berhemê xwe kurmancî dinivîsin hem jî bi soranî. Bel. Wekî wekî tu wekî yanî Rabî Zêbarî yê rexnegir te çi giringiya vê projeyê dît? Prostî ev proje lazim e berdewam bê kirin. Wekî nivîser yanî. Yani ev ev proje tiştî hû zûrê giring e mamosta. Lazim e yanî rast e em bêjin dijin em kirîne çar parçê Kurdistan lazim e lê em fikrê xwe cida nekin. Me em êk û du nas kin. Nivîskarê êk û du nas kin, edebiyata êk û du nas kin temamî. Ev projeyê min, ev berhemê min vê yekê ta astekê baş yanî dî bo xwendevan bî de te nas kirin. Nasî. Giringiya vê di vê yekê de em şên bîst wekî wî dîşte çarçovê pirekê de. Navbera parçê Kurdistan. Bere ji bilî hindê erê ev projekê wisa nabî te wekî wekî bijin merceek lê vegerek bo. Bêguman yani em şên bêjînê yani gelek kes wextê soranî nivîsim kurmancî nivîsim gelek xwendevan dê çenê dê îstîfadek dê lêvegerek dê hebî dê bês dê mifayê bixwe Yani gelek rexnegira ser edeba kurdî nivîsandîne bes ne kurd bûn ji heta. Yê hey. Ev ê hey yani ne kurd bîn yê rexnegiro li ser edebiyata yani Kurdayê nivîsî. Yani tu çê bêje min berhemek heye û ez çêm pêşkêşî her layekî bikim. Bêguman. Navê 40 50 milyon. Bêguman yani. Ev berheme mamosta ez şên bêjim ew ê em çêdikeyn yani prosî yani ez xwe daxwaz kem yani hewl denîş keyne tercüme kin bu zimanê dîtir jî. Wekî çi ziman? Yani zimanê erebî yani dîf dîf şanê xwe kadê dê çawa şên. Mesela bêne yani edebiyata xwe yani bu cîhanê bideyne naskirin rast. Ev tişte zorê mühim e. Mamosta heta nû kem ekem sehkênê em berhema televîsîn lê em dê çita berhemê xwe kêne berhemekî cîhanî rastî rêka tercimê ye rêka wergêranê lê ez min heta ne tenê lanê rexne edebî lewaziya xwe yayî heta em şên vê layên tercimê jî lewaziya xwe yayî lo pêwîst e du tişt gelek rolê xwe dibînî êk ragihandin du tercime em şê me bo dinyayê bidena nas kirin. Seyda yani vêre pirsyar tê te kirin ku mesela tu ne tu nabînî hindek kes ji projê te dilgiran bûn yan jî yanî xwe dîtin weke eno te ew ihmal kirine. Rastî min ev heta heta nûke ev min nedîtiye rastî yê hey jî lewane hebît ev yeke bes heta nûke min min nezaniye rastî. Te kes ihmal nekirine. Yani ihmalkirin ez neşim bêjime te yani lewane yani min rastî mamosta ev vi projeyê min de Ez ê berdewam mîç bim ser van projeyê xwe yanî ev ev wê wateyê nadet ev dibîte êkem projeyê min û êdî ez çi projeyê dî derçî nakim ser edebiyata kurdî be. Bes min hindekê yanî rastî min ixtiyar kirin hilbijartin rastî yanî ev hejî hindî de mirov behs bike. Seyda tu vê behsê de di vê lîkolînê de tu çend yê yê bêlayen bû? Prostî sebret bêlayeniyê ez ê bêlayen bim. Yani em dîv yani heza xwe yani min hewl day vê projeyê xwe çêke. Mesela ku bêjin ez ê bilayengir bim wala min min layengirî ez neçîme karê xwe da bû. Seyda wextê em hinekî bên behsê layekî dî bikin an jî tu karekî diket rexna edebî baş rexna edebî yani pênasa te yan jî tarîfa te bo rexna edebî çi Sebaret rexna edebî rastî rexna edebî şirovekirina helsangodina berhemê edebî yani ev yani sebaret rexna edebî pênasê cûra cûrî te rastî lê pênasê qedîm kevin da Rexne şirovekirin û helsengandin bî. Helsengandin bî. Lê niha ew wata nemaye. Nûke rexnegir berhemê şirove diket û rave diket helsengandin tê de nemaye. Yani neçê rexnê yani biryarê ser berhemê edebî de ka berhemekî baş e an ne. Ez şên bêjim rexnegir rênîşandera rênîşandir e. Rê nîşanderî nivîskar ye. Rê nîşan nivîskar de ka dê çawa berhem ji nivîs. Yani ser çi şengesta tê te avakirin ev rexne? Pirastî bêguman yani rexnekir lazim heye bê layan bît. Yani layan girgî neket. Yani ser esasekî babetiyane kar biket. Gîr ji hemû hestê yani takekesî û yê bêlanî bi van lazim e vilaneyê bide te paş. Bi giştî. Baş e ragihandinê yan jî ragihandinê rolek hebû di vê mesletê de harîkariya te de? Belê bêguman yani ragihandinê hindek kenala yani rol tê de hebî xulmekira xwe jî yani ku Em ê karekî hû em ê encam deyn li ser romanivîsê her çar parçeyê Kurdistanê bi rastî. Nûke ev pertûke hêjta neketiye ber destê. Nexêr hêjta neketiye ber destê xwendevanê bes av nehiya xwedê dê em ê me astek şivekî baş me yê bere pêş ve birî. İnşallah di demê nêzîk de dê kevite ber destê xwendevanan. Û te pertûka te ya te çap kirî ya dîtir? Belê ew jî min li Başûrê Kurdistanê lêkolînek ser rexneya edebî bî. Yani min ew pertûka berî nûke jî ew hatiye çapkirin jî min her edebiyata Başûrê Kurdistanê min bi Bakurê parçegîr Kurdistanê bi taybetî jî Rojava û Bakur min da naskirin. Tiştekî behsê wê û projeyê biket yani çend laper bûn ci. Prosî ew pertûka min Kî taba kir. Belê min ew pertûka xwe min li Bakur hate weşandin. Ew pertûka min bi şiklekî giştî ser rexneya edebî bî. Min behsê rewşa rexneya edebî kir li Başûrê Kurdistanê min bi Bakurê Kurdistanê da naskirin. Li hel 1991 de heta 2003 de. Li 2003 ji wê vetir min govara peyv li herêma Badîna min ew kire nimûne kire mînak min temamî min lêkolîna xwe ser wê kir. Rastî. Yani min sekir ku rewşa rexne edebî li vê parça Kurdistanê çawa ye? Yani ta çi ast xwe pêş ve biriye? Yani di astekî pêwîst da ye, lawaziyê wê çi bîne? Min ev yeke di vê pertûkê de min bi xirê tamam. Çi çi qonaxê giring tê de dîtin? Bi rastî rexne edebî ya edebiyat çilekî giştî bi taybetî jî rexne edebî ez qonax bi qonaxê cudahiya tê de heye bi rastî. Yani eke em sekine qonaxên destpêkê de salê heftê de salê heştê de yani heta vê dumahiyê jî de yani em bînî ev kesê rixne edebî de pirar bîn mamosta ne kesanê pispor bîn şola wan ne rixne edebî bî. Yani temamî mefhûm û têgehê rixnê tî nedgehiştin ka rixne edebî çi ye. Yani ez şîn bêjim rixne yani hêrişkirin û hicûmkirina yek û du bî. Yani da berhemê edebî kene wesîleyek rêkek hicûmê hêrişê kene yek û du. Yani rast li ser berhemê edebî dest pê dikir lê pitir behsê nivîskar dikir hindî behsê têkista edebî dikir. Yani pêwîst e rexne edebî yani nivîskar demê berhemê xwe nivîsî nivîskar çi peywendî berhemê xwe ve nema mamosta. Lazim e kar li ser berhemê wê bê vekirin. Bele. Temamî. Bele. Nica bi muxabinî ve em dibêjinê rexna edebî berî niha ya hobî. Demê ew em behs dikin. Yani şuna rexnê şîrove bikin yan jî gotûbêj bikin da neqdê arasteyê nivîserî xopa şexsê Bêguman ev tişte hebe. Heta ev Rûsya may em vê meselê vê yekê em derbas nebime bes ta ta piştî yanî ku me gotî pişkê Kurdî vebîn û rexnegirê pispor derkevîn. Yani rexna zanistî ya derkevî ta rodekê baş lê ev yeka dîsa me behs kirî ev ez her ya me rast. Baş e Seyda yani romana nûke yani ya serdem ya 2020. Belê. Çawa dibînî? Prostî me me got sebaret nû romana nûke ya vi serdemê edebiyata Kurdî bi şilekî giştî qonax bi qonaxê pêşkeftinê dixwe vedibînî. Yani qonaxê berî nûke ya cuda bî siyasî qonax îca romana Kurdî jî Taybetî ji romana Kurdî li qonax bi qonax ya tê tecrübe kirin. Rast rast heger min ke berev dest peydabîna her tiştekî destpêkê de lawazî xwe ve heyî. Lê bi borîna deme pêşkeftinê xwe ve dibîn. Yani nûke romannivîsê xudan şiyan yanî derkevtîn meselin destpêkê ji me behsî Bextiyar Elî kir. Kî bir romannivîsekî yanî cîhanî. Yani heta yanî kesanê biyanî têne kesanê biyanî nas dikin. Ne ne tine Bextiyar Elî Candost Bextiyar Elî temamî gel gelek hevalê wan jî hen yani Behdînan behse Behdînan. Rastî Badînan yani bi muxabirî ve em dibêjin romannivîsê baş jî tên lê temamî rastî nehatî nas naskirin. Yani ez şêm bêjim romannivîsê Badîna yani xwendevanê Badîna. Delîva xwe nedîtiye yan jî çi ye? Çi? Rastî mamosta sebaret herêma Badîna yani ez Badînan dibêjim. Romanivîsê baş hene lê bi parçedî natine naskirin. Ez şîn bêjim bo nav xelkê nav xelkê xwe de jî nehatine naskirin. Rastî sê de yani ez şîn bêjim ta Ta astekî baş yanî baş e yê hatine bo nav Bodnan yê hatine naskirin bes ema em bêjinê bo parçediyê Kurdistanê de wekû pêwîst nehatine naskirin. Yani min xwe ez li Bakur bim gelek cara dihên de Bextiyar Elî nas dikir lê Bodnan nehatine hatine naskirin. Nas nekir. Seyda yani Ev ez mamosta em nabêjinê yani el Bodna romanivîsê zîrekî tên. Seyda Sabriya û hevalê min kesê xwe yê gelekê zîrekî tên. Bes ez şên bêjimê yani hebîna zorava bandora xwe ya hey ser vê yekê. Bît meselen êkê soran bodînî xwînî bi başî lê tîne gehît. Berhemê wan lê tîne gehît noxînît. An yê parçê dîr Kurdistanê hebîna meselen tîpên jek cuda bandora xwe ser vê meselê heye kordikirina xwe. Seda yani dumahek pirsiyara xwe mişteke. Peyama te çi ye nisbetî rexna edebî? Pirastî rixna edebî pêwîst e yani rixnegir wextî karê xwe re bê pirastî bê layanê ne karê xwe biket. Babetiyane karê xwe dîr ji hestê dîr ji hestê take kesî û hemû lanê hani bêlanê karê xwe biket û proje xwe da ku vê qeyrana edebiyata me tê de dikevît li vê qeyranê derbas berev pêş ve biçît. Bel zor zor spas bo beşdariya te zor spas bo serkeftinê zor xelekê tu mêvanê me bû. Zor zor spas bo guz. Binerin hêja spas bo we jî heta em û hîn û xeleka kadîtir bimînin inşallah wexta.